Xirvebûna wan li ser kêşa vekirina cadeka sih metrî û taponekirina zeviyên bi wan hatine dan wek qerebû ku ev nêzîkî pênc salan e xaniyên wan hatine xirabkirin û ew derbeder bûne. Ev şar sih mîtrî xerîteya xerîteya hatî dirist kirinê malê hewalatiya yê rakirîn yê qerebû kirîn qerebû wan nedayê van hewalatiya qet'eyê firotîn yê bo bîn arîşên mezin em daxwazê ji her direka berpirs dikîn hewara me bên arîşa me hel bikin. Çar sal e me xaniyê xwe xirab kirîn û bi emrê hikûmetê me yê xirab kirîn û me senedeyê wergirtî wesilê seneda û gelek ji wan ve yek jê ez im. Me qit'eyê firotî her roj xwedanê li ber dergî parê min qit'ê min seneda min û me nîne her roj em ê li van dayêra tên û çîn û ji qesta dê bêjin dê çê bit. Ev e vê gavkî teqrîben rib'ek jê yê dibîn kirêdar. Li dîv gotinên van hewlatiyan wan gelek dergeh qutayne ji bo dîtina çareseriyekê. Her çi nebitin ew zeviyên wan hatine dan bêne tapokirin. Seyda min çim ber berpirsî ber dev berpirsî ve dê êk dibêjit sûcet tapoyê ne tapo dibêjit sûcet textît umranî ne textît umranî dibêjit sûcet belediyê ne her êk me avête ber êkê heta nûke kesê çi tiştê bi diristayî negote me. Xanî hatî xirabkirin du mître di erdê bû mayîn. Tapoya day me, qereboya day me, erê hikmet, te day min te parêş min standî min ew seneda tapo kirî, min ew wes parê wê wesleyê day te. Min xaniyê xwe bi destê xwe xirab kirî. Heke min xirab nekiribaya û min te li ser xwe çênekiriba te bi xwe bi xwe te li ser min çêkir te gote min heker tu hatî Sobahê tu lêve bî dê çi pis şifşa ez lêve bim te heqê ser min heyî. Pa ka hikmet? Erê boçi hikmet boçî wî kesî nagirit yê ev tişte li gel min kirî? Serokê Şarewaniya Zaxo jî dibêjtin kêşa van hewlatiyan kêşeka dûm dirêj e û bizavên wan berdewam in ji bo çareserkirinê. Ve îhtîmal heye ji sala 2012 were ev arîşe heye. Nêzîkî du wecbêt xaniye, îhtîmalê nêzîkî 40 xaniye em bijin weko zêdegavî tê de hatine avakirinê. Ev cade rastî cadekî gele serekî ye. Bê divekirinê arîşa zexma mirorî an hatin û çûnê li trafîka em bijin Tilkeberê dê gelek kêmtir ê di fişar li ser zax îhtîmal hemî siviktir lê bit. Ê em ê çaverê encûmenî wezîran çike me yê gihandê çike desthilata me heta bi wezaretê ye. Heta wezaret em ê dî biçûn û cenabê wezîrê şexsî jî li gel me axiftî ser vî babetî me piştevaniya wî xelkê ve kirî. Em çaverê ne ev babete li encûmenî wezîran bête çareserkirinê. Projeya Cada Seh Metrî ya ku taxên xirabab ku karêz pêk ve girê didin, sala 2012 dest pê hatiye kirin û 23 malan qerebû wergirtine lê bê tapû, 21 malan jî ta nûke qerebû wernegirtîne û Cade jî nehatiye çêkirin û şarewaniya Zaxo jî çaverê civata wezîran e bo dîtina rêkeçareyekê. Raed Umer, Kursat News, Zaxo.